Êre havîngeha Gwîskê li sinûrê nahiya Dînarte. Di rojanên heynî û bêhnvedan de rêjeka zûra geştyarên nava Agirê û parêzgehên herêmê qesta vê havîngehê dikin. Êre av û hewayekî hîn û guncay heye bo geşt û seyranê. Belê ya bûye cihê dilgiranî û nîgeraniya geştyar û welatiyan, xirabiya rêka gehiştina wê havîngehê ye. Çunke ev rêke maweyekî dirêj e nehatiye sexbêrkirin û geştyar nîgeran bûyne li xirabiya rêka wê. Havîngeheke gelek xweş e. Sêber û avê zorê hene. Bes bi daxewa çi rê nîne. Rêkê gelek gelek nexweş e. Seyarê ewî nevêt bila seyarê xwe bêt li rê bidet. Ewî seyarê xwe nevêt bila bête vê havîngehê bo seyarê wan gelek geleke nexweş e. Û çî dîş eger bibên pêya bihên li şarê an bo êre geleke dûr e. Zûrbeya geştyarên vê havîngehê li parêzgeha Hewlêrê dihên, belê ew jî gazindeyan ji xirabiya rêka vê havîngehê dikin. Ew dibêjin Gwîskê cihekê dilveker û xweş e, belê rêka wê zûr ya xirab e. شوێنێکی خۆشە، شوێنێکی تەبرێ خۆشە، ئاوی هەیە، داری هەیە، سێبەر چیە، ناوچەیە، بەس ڕێکەی ڕێ نییە، نیایەنەوە ڕێ بە خەلکی نایە. جارێکی تر تێوە؟ جارێکە بە حەیاتی نایەمەوە تا ڕێوابی. Xudanê havîngehê jî diyar diket ke mawekê dirêj e ew daxwaza layenên peywendîdar dikin bo çareserkirina arîşa rêka wan, çunke ji bilî havîngehê rêka gundê Gwîskê jî ye. Lewra çendîn welatiyên gundî ji gundî bar kiriye û berev Dînartê û Akrê çûyne ji sedema xirabiya rêka wan. Rêjeka zûra geştyar a hemî salê serdana me diket bes mişkîla me ev rêke ye. Eve çendîn sal e em vê daxwazê digeynîne hemî cihê berpirsyar û heta vê gavê jî çi derencam bi me nebûyne. Û gelek gelek geştyarî ji serdana vê menteqê diketin me. Xelkê me ji ne bes tenen me mesîf tenê heye û me me gundekî jî li ser hey. Bes heta vê gavê jî çi cigara kesî xwe li nekiriye xwedan vê rêkê bi me çêketin û mişkîla xelkê me ji bes ev rêke ye. Li sinûrê nahiya Dînarte çendîn havîngehên dilveker hene, belê zûrbeya wan ji ber xirabiya rêkên gehiştina wan havîngehan, sal bi salê rêja hatina geştyaran bi wan havîngehan kêm bûye. Lewra ew daxwaz dikin hikûmet çareseriyekê bo arîşên rêka wan dabîn bike. Îsmaîl Seîd, Dezgehê Mîdyayî Badînan, Havîngeha Gîskê, nahiya Dînarte.